Hêvdar dema te xweş be. Beriya niha jî me jî di nûçeya xwe de ji xwe behs kir. Heta niha Tirkiye gaveke aştiyê navêtiye, gaveke cidî navêtiye. Ji xwe isbata vê gotina han jî herî dawî benzînxaneyek li bajarokê Sirînê bombebaran kir. Agahiyên herî berfireh û herî dawî derbarê vê êrîşa dawî de ji me û temaşevanan re ragihîne. Kerem bik. Belê dema te jî xweş bê Aras û hemû temaşevanên ku niha li me temaşe dikin. Ji xwe em ji nûçeya herî dawî de dest pê bikin. Êrîşa herî dawî doh em dikarin bêjin benzîxaneya ango kaziya mazot û benzîn ya sotemeniyê bi tevahî ya navendî ya stratejîk ku li navçeya Sirrînê dikeve. Ji xwe ew girîngiyekî xwe yî pir cuda hebû wê kaziyê. Him kesê ku ji Eyn Îsa dihatin Kobanê him kesê ji Kobanê ber bi Sirrînê û Eyn Îsê ve diçin. Em dikarin bêjin bi tevahiya kantona Firatê bi wê kaziyê debarê xwe dikirin ango jî em bêjin li ser riya esasî û riya sereke diket ew kaziya. Niha jî tevî ev çar meh in êrîşên dagirkeriya Tirk û çeteyên girêdayî wê Bê rawestandin li ser Pira Qereqozax her wiha li ser Bendava Tişrînê rojane topbaran çêdibin bi riya balafirên şer. Ji xwe duh balafirên şer li Bendava Tişrînê lêdan çêbûbû bi him bi çekê giran him bi balafirê şer. Her wiha em dikarin bêjin li gundewarê Sirrînê, gundewarê navçeyê Sirrînê gundê Tîna Melha her wiha Xisiq û Bîrhiso va gundana bi tevahî ne cara yekê ye ev gundane Rojek derbas nabe û rastî topbaranên dagirkeriya Tirk nên. Him ji aliyê girên ku girtine li bajarê gundewarê bajarê Mimicê yên aliyê Cisra Qereqozaq ji wî alî de bi çekên giran davêjin, him jî bi riya balafirên bê mirov Him bi riya balafirên şer em bêjin her tim êrîş li ser va gundan tê çêkirin. Ne nû ye ev agahiyên ku em didin rojane bê navber ev xelk rastî metirsiyê tê lê dîsa jî di malê xwe de ne. Ji bo parastina axa xwe, ava xwe li bendava Tişrînê ne, ji bo parastina gundê xwe li gundê xwe ne. Ev gundên bajarê Sirrînê jî Her roj yanî em dikarin bêjin milkên wan deboyê genim em ambarên genim jî nêzî 800 tovên genim hatin telefkirin û navçeya Sirrînê her wiha gundewarên Kobanê, rojavayê gundewarê Girê Spî, gundên ku li kêleka Bajarê Girê Spî dikevin navbera Kobanê û Girê Spî de her roj rastî topbaranê tên. Li hemberî vê yekê jî berxwedaniyekî pêhemba yê şervanên YPJ û şervanên Qesedê tê çêkirin. Doh çalakiyên em bêjin yekîneyên parastina yekîneyên Şehîd Harûn jî çalakiyekî mezin û xort li Dêrhafirê çeperên şer yên Dêrhafirê pêk anîbû. Di encamê wê de yek ji yê hane hatî zelalkirin, yek ji çeteyan birîndar bûbû û gorî agahiyê ku wan li ser malperê xwe parve kirine heta niha jî ev nêzî çar meh in berxwedaniyekî pê hempa him li Pira Qereqozax çeperên şer him jî li Bendava Tişrînê berxwedaniya gel û him jî li aliyê cebheya Girê Spî, Rojavayê Girê Spî hîna li wê derê parastin him ji aliyê xelkê ve tê kirin, gundewarên xwe diparêzin. Yanî navçeya Sirrînê jî rewşa xwe her roj her ku diçe lêdan li wê derê zêdetir dibe. Em dikarin bêjin ev gundê ku min niha bi nav kirine ne cara yekemîn e tên hedefgirtin, her roj dibin armanca dagirkeriya Tirk lê li beramberî vê, Berxwedaniyekî gel yê pir mezin heye ku jiyana wan di nava metirsiyekî mezin de lê dîsa jî axa xwe ji dagirkeriya Tirk re bernadin. Belê nûçegana me Hêvîdar Heranî gelekî spas li ser van agahiyên ku te ji me re ragihandin. Heta serê saetê agahiyên zêdetir heger bi dest hate xistin di derbarê tobaranê de em karin careke din berê xwe bidin te. Gelekî spas ku tu bi awayekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû.